Loqman Rêkanî mijîlî çi karê nîye? Vê gavê ez mijîlê klîpekê me ku çar parça pêk têtin. Her çar stran jî parçê wan a yê stranbêjê nemir in. Min viya tiştekê kevin nîkem. Ew staylê nike stranbêjên me li ser çend yê serkeftî ye? Xwedê staylê vê gavê manê her yekê hezeka heye her yekê zewqeka heye. Her yek dê wekî xwe çêket û her yekê cumhurê xwe ye heye. Bica et mîn dîv cumhurî û et mîn dîv stranbêjî ka dê ça çêket û derhênerî û wênegira ka dê çawa bû çêket çi stayl dê devî diket. Te li Berlînê tu jî li ser wî staylî biçî? Xwedê çi bêjime te me bi xwe li Berlîne wisa. Wekî dî jî hêviya xwe dê. Tu nabînî ev stayle staylekê niye û zît mirit? Xwedê ema strana vê gavê jî zît mirît ne wekî ya berê ye. Yanî strana berê hevey hunermendê nemirit rehmetî yanî vê gavê gele stranê tendî tu guhê xwe bide eve çendîn sal hatine gotin. Bes ew stran namirît û ew stayl namir. Rast e berê hema da kamîrekê bey dar dev darekê rastî û bêjî strana xwe. Beş min ve tamayê pitir bû ji vê gavê. Tu nabînî ev stayle? Ez bi her du kayatî me niyasîn. Ji bo cara yekê ez hatime niyasîn ahengeka Newrozê bû li Zawîte. Li wê ez ê hatime niyasîn bi navê Loqman Rêkanî. Loqman Rêkanî heş çi xwarin diket? Xwedê ez heş xira dikem bes xwe ez nizam çi çêkem. Ez gele heş tirşikê dikem. Kutilkêt Helebê, Masya û tu ka tu hema germî bixwî. Xwarina tu çi dizanî çêkê? Xwarina bes ez hêka zanim. Ez jî ne şert e ku ew hêk jî bi silametî derkevî tan ne. Te çi merc bo wê kiçê hene ya hevjîniyê digel te pêk tînit? Xwedê ma çi merc nînim. Hema çê vê got tu dibêjî û dibêjin stranbêj e an an divê teke bêt ev tişte min ê ji gelek ay gulê bû yanî dibêjin teke stranbêj bît an strana pêl e. Rebbil Alemîn her yekî hîwayeteka dayê. Yekê day dê bang det, yekê day dê stranê bê, yekê dê hozanê bêjîtin. û stranbêjî çi gunehî çi heyî tê dayîn ez xwe nabêjim yani ku ev îdiya ku rast e ama dirist e ama tu çi bêjî dirist e. Bes ez bêm stranbêj be ev ji her wekî hîwayeteke Rebbil Alemînî dayî. Û wekî dî jî ya jinê jî rizq e. Û vê gayî jî piçeka bi zehmet ketê rastî wekî berê nîne. Çêdibî pizarata hebin bes pa biçap heta mirivekê dibînî dilê mirivî ser heza mirivî. Stran boye eger heta nuke te hevjînî pêk neyînay? Ne bi Xwedê ew nîne ema min sira xwe daye xirra. Ne mesela stranbêjî ye bes eve min ji hindeka gulê bûyîn hinde stranbêjî çûn yanî ew got pa strana dibêjî divê tu strana pêlî. Stranê çi eleqe bi hevjîniyê ve nîne ne. Rast e heta nuke tu li dengekî digerî û hêjta te nedîtiye? Xwedê heta vê got kes derheqê wê stranê nayê tu rastî û straneka yanî ya bi eda ew ya bi zehmet e bi gotinê. Vêca ez ê lêkê digerim yanî her di klîpê çêkem di zehmetê vê rabim vê dengekê xweş bîtim. Çend kiçan ser vê stranê xwe taqî kiriye? Yê teyn, yê teyn dengê we xweş e bes çi di bêjin di dengê havê ne se bes em klîpê çênakin. Eneşim dibîtekî yanî dibîte du sê zehmet kanî. Hindek stranbêj hene te nevêt tu bibînî? Xwedê me hemî birayê min in. Ez çi înada çi êm ew îdiya ji kesê nahilgirim. Wekî dijekê yekê tiştek dilî dabî te ew xêr tişt e. Tu bi wan kesan çi dibêjî yên Facebookan bi navê hunermenda çêdikin? Yekê bi xwe digel min diaxift got ez Luqman Rêkanî me. Yekê bi xwe yanî şexsî digel min baba min gotê çawa tu Luqman Rêkanî? Belê ez Luqman Rêkan. Baba tu yê xeletî. Me nego ez im. Dima ez dîv çûm rîsaltî û def min bû xezim bûn. Me wê dî kir min gotê tu bû we dike yanî min çi evî ji gelî ne bes çi sibay dê tiştekê xelet bêjine yekê an nevîdiya dê qîmeta mirovî nexwarê û feqîrî stran bêje her hay jê nîne. Yani ev tişte gelekê hey. Ez xwe dibêjim ne tiştekê baş e. Eger te Facebook çêkê bi navê xwe çêke dibû bi navê yekê dî çêke. Ji bilî avêka min gelekê teyn min gelekê teyn hejê kirin hejê kirin ava bo min geleke. Bes ez zanîm kî ke û ka çawa çêkiriye. Ev strane diyariye bo malperê Xanî News. Min ji kesê bawer nedikir heta min dî bi çavêt xwe Gustîr tila wê zer kir gotî yara te şî kir. Min ji kesê bawer nedikir heta min dî bi çavê xwe. Gustîr tila wê zer kir, gotî yara te şî kir. Bila qebrê min bikolin, berî yara min bibin. Bila dilê min neşkênin, dema wê def min radibin.